Ji bernameyê Doxwazî dema we xweş be guhdarên hêja. Ez Mistefa Rêzan li ser teknîkê Rêjder Girawî em silav û rêzên xwe pêşkêşî we dikin û demeke xweş bi vê bernameyê re ji we re hêvî dikin. Belê bernameya me dest pê dike em dixwazin telefonê xwe telefonên we daxwaziyên we bigirin. Berî wê jî em dixwazin hinek agahiyên derbarê telefonan de bi we re parve bikin. Hûn dikarin telefonên me li ser van telefona bigerin, 00 32 53 41 57 17 Telefona duyemîn, 00 32 53 41 57 18 Her wiha li biriya WhatsAppê û Telegramê li ser van telefonan xwe bigihînin me, 00 32 466 35 64 14 00 32 476 09 36 72 li ser van jimanan her wiha biriya rûpelên medya dijîtal jî li ser Telegramê jî Radyo Dengê Gel hûn dikarin xwe bigihîn me her wiha li ser Telegram ango X û YouTubeê bi heman rengî jî dikarin xwe bigihînin weşana me. Bikin rahêjin bêrûdaran werne şer Em bêzin xwe tijî kevr û kuç bikin rahêjin bêrûdaran werne şer Ew ceng cenga hezar salan e îro dem dema me ye werne şer Ew ceng cenga hezar salan e rabe keç û xortê cîwan werne şer Dengê ku ez bûme gel min xweşî nedît Ferman û serhildanan gelek caran dît Bin dest ketim li çar hêlan xeyr jî xwe nedît Ji bo serxwebûna xwe werne şer Ji bo serxwebûna xwe werne şer Bi kevir bi kuçan werne şer Bi top û bi tifingan werne şer Rahêjin bêrûdaran werne şer. Belê guhdarên hêja guhdarekî me li ser telefonê yê navî Elî Îzmîr niha bi me re ye. Roja te bi xêr hû bi xêr hatî weşana me. Roj baş, roj baş hevalê Mistefa. Her bijî spas dikin fermo. Em li te guhdarî dikin. Spas xwez be. Fermo keremdar be. Hûn çawa in hêvîdar im hûn baş in. Her bijî em bi dengê we, bi daxwaziyên we û bi beşdarbûna kêfxweş dibin. Em jî kêfxweş dibê bi we û bi radyoya we û bi dengê we û bi sazê we û bi amadekariya we û bi hemû hevalê ê radyoya dengê gel bi şan silav bi dil û can silav dikim. Silavên xwe li we piştgah dikim heta hevalên me guhdar dikin. Spasiya hemû hevalên radyoyê ji bo te hene. Di serî de serokê seroka Serok Apo silav dikim. Ew qehremanê serî çiya û gerîlayê serî çiya û hevalê me yê serî çiya. Hem xwişkê me hem birayê me wan silav dikim, wan pîroz dikim. Ev hilbijartina a li Bakurê Kurdistanê derbas bû, ez wiha vanê heçê keda wan tê derbas bû, ez tişteka pîroz dikim. Bi rastî jî îro hevalê Mistefa tu li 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 nere mesela li merheleyê nere tişteka tu li pêşewazî nere îro xurtbûn û destê miletê Kurdê ye. Sîstema Tirk têk çûye. Bi her awayî têk çûye. Hêla siyasî, hêla eskerî, hêla aborî yanî têk çûye. Belê. Bûye beras, bûye beras, bûye beras. Lê le gerek em vê xurtbûna destê xwe dîro ketî destê me bi xwîna wa qehremana, bi xwîna wa şehîdana ketî destê me. Gerek em lê xwedî derkevê, gerek em vê xurtbûna xwe bernedin. Belê. Gerek miletê Kurd hîn jî, hîn jî, hîn jî em bi tevahî pêş derin. Xebatek paqij, kêmasî heye. Kêmasî gelek gelekî heye. Miletê Kurd ew kêmasiya xist dilê xwe, kevir xist dilê xwe, te got erê, têlê kirê. Lê ez bawer im heqîqet ew ê bi ser keve. Miletê Kurd ê ser keve. Partiya Karkerê Kurdistanê wê ser keve. Rojbûna serokatiyê wê ser keve. Ez rojbûna serokatiyê ew serokatiyê mezin yanî di dinyayê deng daye ez rojbûna wî bi hezar bi hezar carî pîroz dikim lê pîroz dikim Xwedê Teala îşale wê emrekî temelekî dirêj dirêj wê bidê werna miletê xwe werna miletê xwe werna miletê xwe em wî bi zindî bibîne em wî bi bi kêf û oxweşî wî pêşkêş bikin îşale em nerin pêşiya wî. Belê em bi hêvî ne ev daxwaziyê te û hêviyê te û hemû hêviyê gelê gelê me pêk bên. Îşallah îşallah bi qaweta Xwedê bi qaweta bi yanî bi qaweta Kurd û Kurdistan yanî te got erê yanî qoweta dest nede yanî îro em bibêjin em Bêguman îrade îradeya gel e gel dikare her tiştî bike. Serok dibe ya teknîkak mezin a mezin însan. Belê. Serokatî xweş mer dibe divê teknîka mezin di dinyayê çi însan e. Mirov e. Îro em yani çaka însan rabe lehîr radibe, derya radibe, yanî volkan radibe, agir diteqe. Wan çawa kir miletê Wanê, xortê Wanê, ew ciwanê Wanê, ew kesê ke ew miletê Wanê, ew ciwanê Wanê bi rê bir ez qurbana wan bim. Gerek wa be, gerek wisa be. Yanî gerek em li ser vê pêşketina Wanê ke em ser ra em ser ra nezî. Em nebe oha me dijmin sekin. Dijmin nasekin. Dijmin çi ke dijminkî barbar e, pîs e. Xwelî li serî wî be, xwelî li serî wî be. Hevalê Qasim divê ya xwelî li serî wî be. Ew li xwe hayî nabe. Îro kîlo meqarna bûyî bûyî 100,000 kîlo meqarna. Belê. Kes ne mekar meqarna jî bixwe. Fam dike. Ê ji ber aboriya dewleta Tirk aboriya şer e, hemû aborî daniye ser şer û gelê Tirkiye hejar kiriye. Ev rejîma AKP. Hejar kir hejar kiriye. Ana van bira cananekî Tirk ez xwe yanî we şofertiyê dikim ez wan ba tiştaxîlim. Ez vê îro mesela bina ve tu keleka min tu Tirk ez Kurd im. Kêmasiya min a te ji min zêdetir a min ji te zêdetir heyî la. Ê ana tu ji te biha tu dikirî tu jî nakirî belê ez jî dikirim belê ji bo çi ye? Mesele çi ye? Nizanin hevalo. Yanî sedî nodî wî nizanin. Ji sedî nodî wî nizanin ev herba qisa were dijwar heye. Yanî nizanin ke ev herba zêde mezin heye. Ana nizanin 15 heb ev mesela heronê wan ketî xwarê haye wan jê tune ye. Çimkî televîzyonê wan nabêje dewlet jî wan nabêje. Nizanin. Ew vê xêna hema Ama millet Sakarya û mezin em e. Belê. Şûyê ye. Şûyê ye. Ez we gelekî car jî dubare spas Her dikim. hebe em telefona te gelek kêfxweş bûn. Ez şehîd im, pakrewan im. Way PKK rabû. Hûn ê wa di kelamanê min ji min re lêxê ye. Belê em ê pêşkêş bikin. Ez şehîd im û vaye PKK rabû her rojî em ê daxwaziya te di rêzê de pêşkêş bikin. Gelek spas ji bo telefona te her hebe. Hevalê welat wan nerwa dernayî ne? Belê. Hevalê welat wan nerwa dernayî. Belê niha ne ew jî li vir e bes niha ne amadeyê li vir. Gelekî silavan wan kir. Hevala gula adar zade çi adar gula zade wan çi wa derna. Abê min xêr û xweşê dem baş silav û rêz. Çava dem baş silav û rêz. Gelek spas ji bo telefona te. Baş baş. Nûçeye Bi şev pê de ranazên Da ku rojê bînin me Bi şev pê de ranazên Da ku rojê bînin me Waye pkk rabûnê Deşt û çiya bela bûn Kulîlkên welat sor bûn Dilbên bê gula şabûn Kulîlkên welat sor bûn Dilbên bê gula şabûn. Hemû karkerên cîhan xort û keçî xwendewan Teşa bûye şerê wan tevda destê xwe da wan Teşa bûye şerê wan tevda destê xwe da wan. Waye pkk rabû lê deşt û çiya bela bûn Kulîlkên welat sor bûn Bilbil bi gula şa bûn Kulîlkên welat sor bûn Bilbil bi gula şa bûn. Teka Kurdî Rojhilat. Belê ji guhdareke me bi navê Mehbûbe nameyeke kurt hatiye, ew jî peyameke me peyama wê jî bixwînin ji bo bernameyê. Silav rêz ez Mehbûbe ez silavên xwe ji hemû gelê Kurd ê berxwedê re dişînim. Ez serkeftina gelê Kurd di vê hilbijartinê de pîroz dikim û serkeftina vê hilbijartinê diyarî şer û lehengên serê çiya dikim. Silavên xwe ji bo hemû gerîlayan û gelê Kurd û xwişka xwe Rojdar Rojdarê birê dikim. Bi dengê koma ciwan strana Leyla diyarî hemû heval û hogiran dikim. Serkeftin ji bo hemû gelê me yê bi rûmet re pêşkêş dikim. Ev jî peyama Mehbûbe ye. Strana a ku dixwaze strana Leyla a Koma Ciwan. Em ê jî bi hêvî ne hevalê me li ser teknîkê strana Leyla ya Koma Ciwan amade bike û di rêzê de pêşkêşî wan hevalê ku hevalên wê û her wiha ji bo gelê Kurd ku diyarî kiriye di weşana me de were guhdarîkirin. Belê ev jî peyam bû. Bayê bêhna azadiyê ji deştê tê. Lehengiya jinên ciwan ji min re bêje. Belê guhdarekî me nameyeke bi deng şandiye Bêwar Rojhilat ew jî ev nameya deng em ê niha bi hev re guhdarî bikin û bi hêvî me hevalê me yî ser teknîkê jî daxwaziya wî jî di rêzê de biweşînin. Fermo. Dem baş silav û rêz heval. Ez hevalê Baver Rojhilatê Kurdistanê. Silav û rêzê min ji bo Radyoya Dengê Gel heye, ji malbatê şehîdan re heye. Silavê me ji Rojhilatê Kurdistanê hetanî Girava Îmraliyê Serokê me Serok Apo re heye. Ez silav û rêzê xwe bo gelê Kurdê bi şeref û namûs re dibêjim. Ez silavê xwe hevalê ser teknîkê re dibêjim. Ez strana Hozan Diyar ya Bijî Bijî HDP ez dixwazim. Ez vê stranê jî diyarî bo gelê me dikim ku bo vê serketinê em pîroz bûn. Ez silav û rêzê xwe ji hemû kara dibêjim. Ji we re dibêjim dem baş, silav û rêz. Belê gelek spas ji bo Bawer ne Bêwar me navê şaş xwend biburin navê Bawer Rojhilat strana Hozan Diyar ya dibêje bijî bijî HDP bi hêvî me hevalê me li ser teknîkê amade bikin em gelek spas dikin ji bo silavên te û silavên hevalê teknîkê jî û spasiyê wan ji bo te hene hevalê me yê guhdarê me Bawer Rojhilat. Lehengiya jinên ciwan ji min re bêje. Were tenişta min rûnê bipeyve. Xeyalên jiyana azad ji min re bêje. Were tenişta min rûnê bipeyve. Xeyalên jiyana azad ji min re bêje. Bêje, bêje, Leylan bêje, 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 Leylan bêje. Bi derwêş re bezandina hespê hediwan Meşa xwe ya li Mûsilê ji min re bêje. Bi derwêş re bezandina hespê hediwan Meşa xwe ya li Mûsilê ji min re bêje. Mêvaniya li çiyayên Şengalê Hevaltiya Edolan re ji min re bêje. Mêvaniya li çiyayên Şengalê Hevaltiya Edolan re ji min re bêje. Bêje, bêje, Leylan bêje, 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 Leylan bêje. Bajarê me ye. Bijî bijî HDP bijî bijî mirovarî. Geziyaniya berxwedanê waye deng daye cîhanê. Ev rizgariya xwezayê, ev dengê Anatoliyayê. Geziyaniya berxwedanê waye deng daye cîhanê. Ev rizgariya xwezayê, ev dengê Anatoliyayê. Hewlêr bajarê me ye. Bijî bijî HDP bijî bijî aşitî. Belê guhdarê ji em hatin dawiya bernameya xwe bi navê hemû xebatkarên Radyoya Dengê Gel û ekîba bernameya daxwazî em silav û rêzên xwe pêşkêşî we dikin. Demeke xweş ji we re hêvî dikin heta bernameyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş. Kim bajar.